Belê temaşevanên hêja 8 sal bi ser proseya aştiyê ve derbas bûn. Di nava 8 salan de jî çi bû? Zekî Akkoç berpirsê mafên mirovan ê Partiya Maf û Geşepêdanê AK Partî Şaxa Diyarbekirê mêvanê min e. Vê mijarê em dê li gel Kek Zekî biaxifin. Silav bo te Kek Zekî. Kek Zekî dengê min digihê te Kek Zekî? Belê temaşevanên hêja Kek Zekî destpêkê de silav û rêz bo te. Dengê min digihê te Kek Zekî? Ser çava digihê min, deng digihê. Belê. Kek Zekî ev 8 sal li ser wê proseya aştiyê derbas dibin. Gora bahweriya te yanê 8 sal piştî wê rewşa niha heyî ya niha heyî girêdayî Kurd, mafê Kurd wekî berpirsek AK Partî jî tu çawa dinirxîne? Ji vê 8 sal û nîva da ne operasyonê dewletê qediyane ne jî PKK hîna biryarek bi cî ek meriv pê bawer bibe dayî. Lê belê eger ev pirsgirêka mezin hem Kurd hem jî dewleta Tirk dixwaze bi cî bibe, dawiya wî bê bi tiştek adîl biqede, rewşenbîrê wan, akademîsyenê wan, însanê dewletê rûnên tiştek bi aqil, mantiq û wîjdan qerarek bidin. Feqet Belê. Belê Kek Zekî dengê te tê Lê belê dewlet di vê hawayê de wer xwaneyê ha dewlet ji bona vî pêvajoyê dest pê bike daha ji vî saetê şûnda bi her kesî bawer nabe. Muhatabê saxlem dixwaze li qarşî xwe. Ji ber wî hawayî hevdîtin dibik hîna di nav hing ciya da dewam bike. Belê. Wextek HDP dewletê HDP muhatab girt. Çûn İmraliyê hatin Anqerê çûn Qendîlê tiştek bi dizî nebû tiştek eşkera bû. Lê di dû re wer wextek hat kî wextek hat eger HDP bi serê xwe nikare vî biryarê bide. Bi hing ciya dişêwirê di dû re radibe biryara xwe dide. Dewletê jî bi vî hawayî vî pêvajoyê da sekinandinê. Lê em tim dibên vî pirsgirêkê gerek hel bibe. Başka riya viya tune. Kek Zekî tu dizanê Kek Zekî berî çend rojan Kek Zekî insanê dilxwaz Belê Kek Zekî tu dizanê berî çend rojan Yekîtiya Ewropa daxwaz ji Tirkiye kir Yekîtiya Ewropa daxwaz ji Tirkiye kir ku PKK û partiyên dinên Kurd hereketên dinên Kurd tevlî hev neke daxwazên Kurdan û daxwazên ku PKK dike tevlî hev neke. Daxwazê ku Kurd dikin, daxwazên rewa, daxwazê ziman, daxwazê nasnameyî wekî nimûne dibêjim. Divê bi terorê pênase neke. Li gora bahweriya te ev ev helwêsta Yekîtiya Ewropa ku ji Tirkiye daxwaz dike, dîtina te li ser wê bigirim. Ez bi xwe carkî ji daxwazê Ewropa û samimiyetiya wan bawer nakim. Êk ev herem anî li vî halî sekinandî Ewropayî. Wextak ji 1940 û 45 berî wê Amerîka hîna di rojhilata navîn da der neketibû sehnê, li vê derê İngiliz û Frans hebûn. Êk ev hudûdê di nav çar perçê Kurdistanê di ava kirî jî İngiliz û Frans di. Wan gotî birar vê heremê tim û daîm şer û pevçûn hebe em karibe müdaxale bikin. Samîmî ninin. Her damla xwînak tê rijandin sebebê viya. Dewletê Ewropa ne. Îcarê van tişta wer tiştê masûmane davê ortê, rast û werey tiştê dixwaze, êk aqil û mantiqê wî hebe, nikar li qarşî vana bê. Gere qebûl bike. Ama Baş e, baş e, baş e kekê kekê Zekî, kekê Zekî di vê çerçeveya te gotî de ez bigirim dest. Yanî bila Ewropa dest navêje vê meselê. Bo çi mesela hin mafên rewa, mafê miletî hene. Yanî mafê ziman heye, mafê nasname heye, kurd jî 90% zêdetir misilman in, zimanê wan heye, çanda wan heye, kultura wan heye. Yanî lazim e destekî ji derve were ku ev maf bêne qebûlkirin. Yanî neqebûlkirina wana ne guneh e li gora baweriya te. Neqebûlkirina wan ne li dinyayê cihê wî di demokrasiyê de heye, ne di tu dînê de heye. Wellahî di filetiyê tune, di yahûdî de tune, di bisilmantiyê de tune. Me çiqwa neheqî li kurda bûye, ne ew hiqûqçiyê li nav netewa dinyayê menşûr in deng ji wan derketî, yekî mîna Noam Chomsky derketî çend cara xeber dayî, ne jî Van melê bi şaşik yek ji wan derneketî. Sedam di nav nîv saetê de 6000 Kurd qetil kir. Yek hebik ji wan derneket ne got vana kî ne û çima vana dikujin. Ez bi wî hawayî ji mirovatiya însanetiya na özellik li nav Orta Doğuyê, nav Rojhilata Navîn bawer nakim vana nesîbê xwe ji însanetiyê negirtine. Wexta mesele bû Kurd kî ser serê wan dicivin. Ewropayî jî ne samîmî ne. Baş e kek Zekî yanî nuha AK Partî desthilat e ev bû 22 sala desthilata AK Partî û di meseleya Kurd de destpêkê de jî hin gav hatine avêtin li gora bahweriya te di îktîdara nû ya AK Partî de dê pêngav ji bonî Asayîkirina vê rewşê, normalîzekirina vê rewşê, pêngavên naskirina daxwazên Kurd ku sed sal e zimanê wî hatiye qedexekirin, nasnama wî hatiye qedexekirin, dê pêngav bên avêtin. Van mafek îxlal bûne, xesp bûne, heqê Kurda xesp bûye. Vana di wexta AK Partiyê de nebûne. Tu yê bibê ne di wexta AK Partiyê be ew ji viya munezeh jê dûr e ez wî îdiayê nakim. Di wexta Osmaniya de jî hebûyî feqet di 923 hetanî 50 di wî 27 salê tek partiya CHP de wan van heqa xesp kir. Heta ew hikûmet nebûn dewlet bûn. Her tişt karibû bikirana. AK Partî di van donemê dawîn de hatî Me Kurda êkî dewa mezdantiya wan û rêveberiya wan dikirin, rola xwe nelîstin. Bi cî nanîn, cesaret nedan AK Partiyê, destê wî quwetlî nekirin. Ji wê hewayî AK Partî îro îqtidar e feqet eviya her kes zane, her tişt nina a em viya jî baş zanibin. Me gerek daha pir kariba îmkan bidayê, wan kariba hin gavê dinê bavêta. Di vî meselê de ana AK Partî bi serê xwe nikare vî meselê hel bike. Qethiyen em ji hev tiştê yaniş nebên. Dewletê rabû PKK muhatab girt, tu viya baş zanibî îro ji vî saetê şûn de muhatab bi tenê ew ninin. Di hilbijartinê de hatî pê 6 milyon ray girtî, 30 milyon Kurd li Tirkiyeyê. Ji ber wî hewayî mutabaqatik fire, tiştik înandiricî, wexta em qerarlî bin, dewlet qerarlî bi, dewletê derva bibînin vî îşî hel dibe, ew bi xwe wê dest bavêjinê. Nek ji însanetiya xwe. Dibînin vî îşî hel dibe, bise bira di binê kontrola me de bibe. Sureklî di şer de, di lihevhatinê de, di aşîtiyê de dibên Rojhilata Navî Tirk, Kurd, Ereb, Çerkez, Laz bira vana giş di binê kontrola me de bin. Naxwazin kontrola vî welatî van însana wenda bikin. Samîmî ninin. Îcarê ek em baqil bin, em ê bi xwe rûnên, bi hevdû re biryara bidin, mesele mesela me yî, ekonomiya wenda dibe ê me yî, gedêk derin tên kuştin ê me yî, gundêk şewitîn ê me ne. Ji ber wî hawayî xwediyê meselê em in, em gerek lê xwedî derkevin. Ama hink desthilatdar hene. Nahêlin vî meselê hel bibe. Em pir qala FETO falan nekir, feqet van tevliheviyê pirêk di zemanê derbasbûyî de bûne, bêçiya wan di gişa de yî. Bêçiya wan di suîqasta de yî. Kurd û Tirk li hevdû kirine dijmin. Ji ber wî hawayî pêvajokê nû dest pê bike em ê gişê memnûn bibin. Daxwaziya me ew e di nav AK Partiyê de jî gelek însanê baqil, dilxwaz hene li benda van firsatan e. Înşala wê hel bibe. Belê. Spasiya te dikim kekê Zekî Akoç ji Diyarbekirê mêvanê me bû.